Zaroka Kurd berê çekdarên PYD'ê revandibû, niha jî di nava rêzên çekdarên PYD'ê de şehîd ket. Ew zarok di pola heftan ya xwendina xwe de bû. Dema çekdarên PYD'ê ku baskê PKK'ê yê Sûriye ew revand û îro nûçeya şehîdbûna wî bilav bû. Zarokê bi navê Lewend Elî ku ji dayikbûyê sala 2002 ye, di sala 2015 de li ser destê rêxistina PKK û baskê wê yê Sûriye PYD'ê hat revandin. Lewend 13 salî bû. Li gor yasa û pransîbên navdewletî û her li gor yasayên leşkeriya neçar ya PYD'ê bi xwe jî temenê vî zarokî nabe ji bo leşkeriya neçar. Lê ev ne zarokê yekê û ne jî yê dawiyê ye. Bi hezaran zarokên Kurdan ji kur û keçan li ser destê PKK û PYD'ê hatine dûrxistin ji xwendina wan û tevlî refên PKK'ê hatine kirin. Zarokê bi navê Lewend ji bajarê Qamişlo bo Qendîlê hat revandin. Piştî demekê ji bo parêzgeha Dêra Zorê birin û tevlî şer kirin. Piştre nûçeya şehîdbûna wî ragihandin. Di dema revandina wî de bavê wî yê ku nexweş bû û kêmendam bû li ser kursî bû, niha jî koça dawî kiriye serdana baregehên PYD û PKK li Sûriyê kiribû lê hemî hewlên wî bêmefa bûn. Êdî her ewe bû çarenivîsa Lewend. Mîna hezarên zarokên Kurdan yên ku bi dizî hatine revandin piştre bi navê şehîd bi ser malbatê wan de hatine vegerandin. Heta niha jî çarenivîsa gelek zarokên Kurdan ku hatine revandin li ser destê PKK û baskê wî yê Sûriyê PYD'ê ne diyar e. Gelek ji wan tevlî şer li Reqayê, Tebqayê, Dêra Zorê û bajarê Menbicê bûne. Hemî hewldanên malbatên wan ji bo standina zarokên xwe ji PKK'ê beravêtî dibin. Lewend di temenê xwe yê 17 salî de şehîd ket. Lê pirsyar her ew dimîne. Kî û kengî wê vê rêxistina ku tawanên şer û li dijî mirovahiyê derheqê miletê Kurdistana Sûriyê de dike û Kurdistana Sûriyê ji xelkê wê vale dike, dadgeh bike.